hevdîtina bi Wezîrê Karê Derve ê Amerîkayê Marco Rubio ra jî bu ara parve bikim ka em binêrin çi heye tê de. Dîmenê pir xweş in. Di nava bernameyê de jî wê hin dîmenê nû werin, fotoğraf. Ev jî fotoğrafekî din e. Erê. Ji xwe hevdîtina Marco Rubio ev e. Hevan na. Binêrin ez çi nîşanê wê didim pêşî. A bi vî şeklî. Paş ez ê nûçe bu ara parve bikim. Ev dîmenê ku aniha wî dibîne ev Wezîrê Karê Derve ya Amerîkayê ye li Münihê ye. Ew jî Mazlûm Abdî aniha bi destî wî digire. İlham Ehmed aniha bi destî wî digire. Ew jî ê kileka wan jî Şeybanî ye. Kileka Mazlûm Abdî rûniştî ye. Wezîrê Karê Derve yê Sûriyê ye. Niha cara yekem e, ev dîmenê hûn dibînin cara yekem e. Yani heta niha hûn zanin dewleta Tirkiye tim veto dikir. Dewleta Tirkiye rê nedida ku rêveberên Rojavayê Kurdistanê tevlî civînê navnetewî bibin. Ta beriya Colanî, beriya ku Colanî were ser hukm di dema rêveberiya Şamê de jî ya berê ya Esad de di civînê Astana, Jinevê de beriya niha gelek civîn çêbûn lê rê nedida. Dewleta Tirkiye destûr nedida. Niha êdî gelo evaya em derbasê pêvajiyekê nû dibin. Gelo êdî dewleta Tirkiye nikare hukm bike li ser civînê navnetewî. Gelo êdî hêz û quwet ji destê Amerîkayê derketiye ji ber ku di civîna Münihê de siyaseta Donald Trump gelekî hate rexnekirin. Hevalê me rex dikin dikarin bültena me ya piştî nîrorê temaşe bikin. Tiştekî berfireh me pêşkeş kir. Yani rapora ku ji bo vê civînê hatiye amadekirin qismekî mezin sirf ji bo rexnekirina ew ê çêbiye. Hatiye nivîsandin. Rexnekirina siyaseta Donald Trump ya rojata navîn ya Ukrayna ya welatên Asyayê siyaseta ticariya bi Çînê re raporekî gelekî tund e. Niha tişta mühim ew e li ser navê Kurdan, li ser navê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê cara yekem e rêveberê me tevlî civînê navneftî dibin. Ev civîn jî ne ji civînekî rêzê ye. Weke lûtke bifikirin zîrve û cara yekem e tevlî dibin. Başûrê Kurdistanê erê Nêçîrvan Barzanî heta niha tevlî bîye pir cara. Lê li ser navê Rojavayê Kurdistanê Mazlûm Abdî, İlham Ehmed diçin wê derê hevdîtin pêk dine vaya tiştekî nehêsan e û li wê derê jî bi Wezîrê Karê Derve ê Amerîkayê Marco Rubio ra li hev dicivin. Fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Abdî li wê derê bû İlham Ehmed, Esad Şeybanî li bajarê Mûnihê bi Marco Rubio re hatin cem hev wekî din bi vî şeklî ye. Tamam e. Îja Nêçîrvan Barzanî jî li wê derê ye. Dîmenê wî jî hene. Wî jî rêzekî hevdîtin pêkanî bi kîra mesela bi Serokê Qeterê, Serokwezîrê Qeterê Şeyx Mihemed bin Abdurrahman El Sanî ra. Em ê behsa wan jî bikin. Nêçîrvan Barzanî û Mazlûm Abdî jî ew hev bibînin. Ka pêşî ez çend dîmenê Mazlûm Abdî nîşandim. Awisa ji ber ku rojnameger ketibûn dorê ji bo bikaribin çend dîmenan bigirin lê hinek zehmetî kişandin. Niha ya ku tê merexkirin rêveberên dewleta Tirkiye li wê derê ne. Yani asteyekî bilind de heyeta wan heye. Heyeta wan wê di korîdorên vê konferansê de rastê Mazlûm Abdî werin yan na. Mesele wextê rast werin wê çawa be. Ev jî Mazlûm Abdî ye rojnamegeran wisa pişt derî da hewl dane çend fotoğrafan bigirin. Çawa ku di civîna li Hewlêrê de weke starekî hatibû pêşwazîkirin li Mûnihê jî bi vî şeklî ye. Tişta balkêş ew e hevano binêrin. Mesela rêveberiya Şamê bi tena serê xwe dikarîbû tevlî bibiya. Ama hêzên navnetewî ez dibêjim qey gava din behs kir gotina min nîvcoma
Welatên Ewropayê hewl didin hin kontrolan ji destê Amerîkayê bigire. Ez dibêjim qey bi înîsyatîfa xwe Mazlûm Ebdî, İlham Ehmed dawet kirine li ser navê Rojavayê Kurdistanê mesela ewlehiyê heye, mesela Daişê heye di dişerê li hemer Daişê de welatên Ewropayê naxwazin rola Qesedê ji nedîtî biwerin. Dixwazin giringî bidin rola Qesedê, dixwazin Kurdan weke hêzeke mihîm a Rojhilata Navîn bixin nava hesabê xwe. Ev jî dîmenê Mazlûm Ebdî em hinek lê temaşe bikin. Paşê jî ez ê behsa hevdîtinên ew ê bikim. Rêzdar Nêçîrvan Barzanî. Vaya hem dîmen hene min nîşan debû piştî nîvrê? A bi vî şeklê. Bila vaya li ser ekranê be. Hevanna. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li Münihê Almanyê bi Serokwezîr, Wezîrê Karê Derve yê Qeterê Şêx Muhemed bin Ebdurrehman El Sanî re civiyan. Nêçîrvan Barzanî li ser hesabê xwe X'ê di derbarê wê civînê de peyamek belav kiriye. Behsa detayan dike. Divê me ji bo çareserkirina astengiyên herêmî ji bo bidestxistina aştiyeke mayîn de teqezî li ser giringiya diyalogê kiriye, nêzîkatiyeke li ser esasê prensîban û behsa berpirsyariya her du aliyan kiriye. Di vê navberê de Nêçîrvan Barzanî di çarçoveya konferansa ewlehiyê ya Münihê de bi serokê Azerbaycanê re jî hevdîtin pêkanî İlham Aliyev. Nêçîrvan Barzanî û İlham Aliyev ji bo xurtkirina pêwendiyên dualî û vekirina konsolosxaneyekî hatin cem hev dîsa di wê civîna ewlehiyê ya li Münihê de. Li gorî Serokatiya Herêma Kurdistanê di civînê de pêwendiyên Azerbaycanê yên bi Iraqê, Herêma Kurdistanê re derfetên pêşvebirina hevkariya dualî duwarên cuda de hatin guftûgokirin. Her du aliyan teqezî li ser giringiya bihêzkirina pêwendiyên yani tekilîn aborî û çandî û bi vîya we behsa tekiliyên her alî. Her alî. Hûn jî niha civînê temaşe dikin civînê. Ez bînim bîra we saet nehê şevê yani saet di 21 de hevalê min Necat Sunar wê were em ê hem behsa detayên li civîna Münihê bikin û hem jî encamên konferansa ew ê biryarnameyek ku hat erêkirin li Parlamentoya Ewropayê yani siyaseta Ewropayê derheqê Kurdan de berê ku derê ve diçe. Gelo mümkün e Ewropa bi înîsyatîfa xwe statûya Rojavayê Kurdistanê naqs bike. Ya vana mihîm in. Niha di derbarê Kobanê de hevalê min ê li Kobanê agahiyên dawî bi me re parvê kirine eva ye bila li vê derê ser ekranê be tuş nabe pir xweş e. Merov rêveberê xwe bibîne. Stendkomê di derbarê Daişê de daxuyaniyekê daye dibêje me zêdetirî 5700 Daişî derbasê Iraqê kirine. Mesele çi ye? Mesele fermandariya navendî ya Amerîkayê Stendkomê di derheqê dawîanîna veguhestina çeteyan ya ji Sûriyê ber bi Iraqê ve daxuyaniyekê belav kiriye. Li gorî wê daxuyaniyê veguhestina çeteyan 23 rojan dewam kiriye. Zêdetirî 5700 çeteyên Daişê ji Sûriyê ji bo Iraqê hatine veguhestin. Wezareta Dadê ya Iraqê ragihandibû ku çeteyên Daişê yên ji Sûriyê bo Iraqê hatine veguhestin ji wana di sûda heftê Iraqî ne 3000 zêdetir Sûriyeyî ne yên din jî biyanîne ji welatên cuda ne. Niha li Münihê tiştekî din jî me firh kir ku li wê derê ku ez binêrim di kîjan ajansê de min peyda kiribû tiştek balkêş heye milletê Îranê hatin wê derê kombûn. Milletê Îranê dibêje em ne şah dixwazin em ne rejîma îro ya mullah dixwazin. Çünkü piştî vê rejîma mullah niyeta Ewropiyan ew e şahê berê yê Îranê ku rêwî bînin ser hukm yani mesele dibe mîna dîsa mîna dîsa. Meselekî bi vî şeklî heye
hem rejim hem jî şahê Îranê hatin şermezarkirin. Milletê Îranê şahê xwe jî nas dike, molayê xwe jî nas dike. Li Münihê beriya ku konferansa Münihê dest pê bike, xwepêşanderên Îranî dest bi meşa şermezarkirina rejima Îranê kirin, bi yek dengî gotin ji şah re jî na, ji molla re jî na. Muxalîfên rejima Îranê yên li diasporayê li bajarê Almanya Münihê hatin gel hev beriya konferansa Münihê zîrveya bilind beriya ku civîn dest pê bike, xwepêşandana protestoyî li darxistin. Di wê xwepêşandanê de pankartekî mezin hate helgirtin. Li ser çi dinivîsand ana hûn dibînin ji şah re na, ji molla re na. Li pişt vê pankartê dest bi meşê kirin. Li gorî nûçeya The Guardianê girse li pey vê pankarta mezin meşiya bê navber duruşmê avêtin li dijî rejima Îranê, li dijî hişmendiya şah. Ji bo ku welatên Ewropî giringî nedin şah. Amerîka jî tevî di nav de. Xwepêşanderan bi şewqe bi êlegên xwe yên zer bal kişandin ser xwe. Tevî ku propagandaya ji bo lawê şahê berê Îranê Reza Pehlewî tê kirin jî kes destek nade wî. Li qadan duruşme hatin avêtin. Em şah jî naxwazin, molla jî naxwazin. Yek ji pêşengehên çalakiyê erê yek ji kesên ku tevlî wê çalakiyê bibû dibêje gelên Îranê ne dîktatûrê weke şah ne jî dîktatûrê weke mollah dixwaze. Xwepêşanderan xwest ku weke pergala rejima Îranê lawê şahê berê Îranê Reza Pehlewî jî tevlî konferansa Münihê nebe. Ez bawer dikim ew jî hatiye vexwendin ber ku ev konferansa ewlekariyê ye. Ew jî hatiye vexwendin ka piştî vê rejima mollah hilweşe tedbîrên çawa dikarin werin girtin. Tiştekî heye li Rojavayê Kurdistanê ew jî hatina Wezîrê Tenduristiyê yê Sûriyê ya Hesekê ye. Di derbarê wê de jî nûçeyekî me heye. Ez bawer dikim hinekî kelûpel bi xwe re anîne, hin alîkariyên aborî anîne, bütçeyekî veqetandiye ji bo tenduristiya Rojavayê Kurdistanê. Behsa 10 milyon dolarê dike. Nizanim ji Kurdên me yê Rojavayê Kurdistanê re dibe derman, nabe derman ew meselekî din e. Lê em zanin ku anha qet nebe li ser zexta hêzên navnetewî ewsa li ser zexta hêzên navnetewî Sûriye hinekî nerm tevdegere li hember Rojavayê Kurdistanê. Lê em ji bîr nekin dorpêça li ser Kobanî didome, çete hêjî ji gundên derdora Kobanî derneketine, êsîr û dîlên di destê çeteyan de hêjî wekî xwe ne eger hatibin berdan van demê de wî van saetên de wî nizanim lê yani bi hezaran însanê me di destê çeteyan de ne. Hem sivîl hem şervanên me. Heta ku ew neyne berdan, aqubeta wan tam zelan nebe, ev haçûn û hatina wan em midî weke tenê weke makyaj dibînin. Samîmî em durust nabînin. Wezîrê Tenduristiyê yê Sûriyê Museb Alî li Hesekê li Rojavayê Kurdistanê eşkere kir ku ji bo sektora tenduristiyê ya Hesekê 10 milyon dolar ji xwe re veqetandine bi xwe re anîne. Yani ji Wezareta Maliye pere veqetandiye. Bütçeyekî taybet ji bo Rojava veqetandiye. Êdî hûn bi xwe bipîvên baş e ne baş e. Niha ev Camêr Müsayib Elî îro bi şandeyeke bilind re gihîşt bajarê Hesekê da ku dest bi proseya tevlîbûnê ya di navbera saziyên Şam û saziyên Rojavayê Kurdistanê de bike. Wezîrê Tenduristiya Sûriyê dibêje me 10 milyon dolar veqetandiye ji bo Rojavayê Kurdistanê. Yani ji bo Hesekê. Hesekê nûnertiya temamê Rojavayê Kurdistanê dike. Kobanî di nav de ye ne di nav de ye ew hê tam ne zelal e. Ya. Ji ber ku Kobanî girêdin Helebê. Êdî bütçeya wî jî cuda dibe, şertê wê yê ewlehî jî cuda dibe lê ewlekarî di destê Kurdan de ye. Ana mesela gelek heremên Hesekê hatin valakirin ji aliyê çeteyan ve asayişa Rojavayê Kurdistanê ketibê derê. Anha kontrol destê wan de ye. Wezîrê Tenduristiyê Sûriye ragihand ku şandeya wezeretê ji bo destpêkirina pêvajoya tevlîbûnê ji bo piştgiriya di dwarê
amur pêdiviyên bijîşkiyê doktor de walîtiya Hesekê ziyaret kiriye. Museb Elî di wê konferansa rojnamegeriyê de axivî diyar kir ku berpirsên wezeretê rêvebirên saziyên tenduristiyê lênêrina tenduristiyê ya seretayî û têmên beşa lezgîn yani bu îranê da ku dest bi pêkanîna plana tevlî yani tenê nehatiye. Gelek kesên pispor ê ku bikaribin di mesela tenduristiyê de biryaran bidin bixwara anîne wê derê. Wezîr di aynê demê de teqez kir ku karmendên tenduristiyê ê heyî yani hemî însanên me ê li Rojavayê Kurdistanê ku di meseleyên tenduristiyê de dixebitîn di xestexaneyan de doktorin, bijîşkin, hemşîreyanek dibe bila bibe ambulansın ew ê li ser karê xwe bimînin. Yani ev însanên me wê ji kar dernekevin. Weke meseleyên asayîşê, weke hemî memûrên dewletê. Rojavakî ser karê xwe ve dimîne. Ji kar nayêne derxistin. Îja erê. Wezîrê Tenduristiyê Sûriyê her wiha da zanîn ku doh bi şev ew bi Wezîrê Ekonomî yani Wezîrê Darayî re axiviye ragihandiye ku 10 milyon dolar ji bo piştgiriya xizmetguzariyên doktorî, bijîşkî, tenduristî ji bo avahî amûrên li Hesekê hatine veqetandin. Wezareta Tenduristiyê bi Wezareta Karê Derve re jî peywendî daniye da ku ew bigihêjin encamek. Gihîştina xizmetên rêxistinê nav netewî ji bo herêmê hêsantir bike. Yani ji Wezareta Tenduristiya Sûriyê ji Wezareta Karê Derve xwestiye saziyên navnetewî kengê bixwazin evê ku bi tenduristiya însanan re bi siheta însanan re eleqedar dibin bila werin alîkariya xwe bigînin Hesekê bigêjin Rojavayê Kurdistanê dibe em hêsanî bikin meselê wan. Em rehet rêya wan vebikin ji bo werin karê xwe birêve bibin. Wekî din wezîr li ser zehmetiya gihandina xizmetan ji bo hinek deveran jî got em bi hemû aliyên eleqedar re di nava têkiliyê dane da ku gihîştina xizmetan hêsan bibin çi amûr bin, çi ambulans bin, çi derman bin em ê hewl bidin xwe bigînin her deverê. Aniha ya herî acîl Kobaniyê û ez bawer dikim li wê derê anîne bîrawî wî jî soz daye ku ew ê di demekî nêz de xwe bigînin Kobanî jî. Dibe me deh amûrên nû yên şûştina gurçikan anîne. Du ambulans dibe me bixwara anîne. Dibin çavderiya Rêveberiya Tenduristiya Şamê de ew ê bêne belavkirin. Rewşekî bi vî şiklî heye. Niha ez ê dengekî bo we bidim guhdarîkirin. Ev jî ji Kobanî aniha dengê dawî ê Kobanî ji min re hatiye hevalê min birêk kiriye. Em binêrin rewşa dawî ya Kobanî çawa ye. Ji bîr nekin hevan saet 21 de yan jî 21-21 ez ê bernameyekê taybet ji we re çê bikim. Necat Sûmer hevalê min ê rojnameger ew ê behsa detayên civîna li ew ê bike. Mûnihê. Dem baş. Girêdayê bajarê Kobanê û bi taybet herêma wê li gel gundewarê wê rewşa herî dawî em dikarin vê yekê bêjin. Bi rastî jî dûrpêç bi hemû dijwariya xwe berdewam dike. Ew koçberiya ku ji gundewarên hem başûrê Kobanê hem Rojavayê Kobanê hem jî bi taybet Rojhilatê bajarê Kobanê ber bi bajarê Kobanê ve çê bibû kêm zêde em dikarin bêjin hinek ji van koçberan vegeriyan gundên bi ewle hinek ji van koçberan vegeriyan cem malên ku em bêjin naz dikin xizmên xwe ne êdî kesûkarên xwe ne qismek mezin yê van koçberan jî di dibistanan de hatibûn cîkirin divê zivistana dijwar de bi rastî jî şerk û mercê jiyanê li bajarê Kobanê û herêma wê pir dijwar e. Ji lev re ev koçberî jî rê li ber gelek coreyên nexweşiyên cuda vekir. Divê zivistana dijwar de jî em dikarin bêjin taybet koçberên ku em bêjin îro di dibistanan de cî bûne ji ber şerk û mercên dijwar yên zivistanê gelek nexweşiyên cor bejor em bêjin peyda bûne û di nava gelê bajarê Kobanê de belav bûne.
لانی دن قالا آرکارین مروی دیگرن کج باکوری کردستانی بر شوی تایبت بازار کوبانی و هاتن شاندن راست افیک کم زیاده چند بالهرگر وسط در باز بازار کوبانی بون همجا آرکاری انسانی هم بیشن مروی همجی هم بیشن گلوپلین درمانان در بازی بازار کوبانی بون ایدی د پویان ده هاتن بجی کرن د روژن پیش را و لسرگل کوبانی وره بلاف کرن لعالی دن قلاوی یکی هات کرن که لروشاوای بازار کوبانی هزا اولکاری هندرین آسایش امجیره بیجن لگور ریکفتن اکو دناور حکمت با دمکی آشامه و ریوبری خسر دهاتی امضا کرن دبیا بو لحریم فرات هم بیشن بطیبت بازار کوبانه او گندوار نوی اف ریکفتن بکه باور جیبجی کرنه لخط شیخ لر امکارم بیشن هزا اولکاری هندرین آسایش لگر هزا اولکاری هندرین آسایش شامه دوستان بیشتر باوی که هفتش دیکنه لیل عالی باشور کوبانه و روشلات بازار کوبانه جی اف همشی نکتی مریتی دبیا بو حتی ها اف یک بحث با کرن لیج برگل شرط و مرجع جدا حتی وان کلیان جی اف یک نهاتی پیکانی داوی گریدای بازار کوبانه و گندوار نوی سرانسر حریم افرادی امکارم به اکیبیشن هم باش سلابوریس. بله mesele eve ana hindîmen hatine ez bu ara parve bikim ez bu artık kısmekî ji wan dîmena min nişanê veda bû jî erê yani dîmenê hevdîtinê ne hevan ez biçim dîmena tevlî hinek berhev bikim saet 21:09 em bêjin 9:09 şevê li gorî saeta Ewropayê bi me rabin ji kerema xwe re em hinek van meseleyan tevlîbûna Rêveberê Rojavayê Kurdistanê ya zîrveya Münihê pir giring e carayekê me tiştekî wisa çêdibe em bawer dikin ku ev ê gav bi gav ber bê naskirina statûya Rojavayê Kurdistanê ve biçe dem baş silav reis